موتوبایک، آنگو، فوارا موتوسیکلت، بسیکلت، هر جور پارچه و اکسسوارین وان ایسال دیسا به بیشتریا سدان جورن موتوسیکلتان دست بکرد. همو کمپانیین جهانی ستاندن خواه بکرن و مدلین خواه نو لوردانین. پیوگرین کلاجان و لزیجی به علاقه که محشری سردانا فواره دکن. Benim için en büyük kriter tabii ki motor. جبو من کرێتەر هەری مەزن کۆنفراوەیە ji بۆ ریên dirêje. Du rêjî leza li gorî pêwîstiyan ajokar e. Herwiha carna jî em di rê de derdikevin û dikevin qada offroad. Divê di wê demê de jî daxwazên min di cî de bibersivîne. Şekilde dayanıklı olmasıdır tabii ki. Macera tutkusu diyelim. Ez dikarim bêjim ku sedema pêvegiriya motosikletan serboriye, geşt û pêlên bihayê min bi du motosikletan dixe. Ez ji du tekeran hez dikim. İki tekeri seviyorum. Di çerçeveye fuarê de 206 kompanî bi 120 standên xwe pêşwaziya merakdaran dikin. Di heman demê de li ser perwerdeya ajokariyê, danasîna modelên nû û mijarên teknîkî jî semîner û panel tên heldarxistin. Alaqeya jinan ya bi motosikletan jî hêja û balkêş bû. Kadınlara tavsiye ediyorum. ئەوە بۆ هەموو ژنێک پێشنیار دەکەم لەبەر ئەوەی هەم ئامێرێکی ئاسانە و هەم لە قەڵەباڵغی و ترافیکی ئیستانبول ڕزگارت دەکات. ژنانیش دەتوانن وەک پیاوان ماتۆرسکێل لێخۆڕن. Öğrenmesini ve güvenli sürüşleri öğrendikten sonra sorun yok. Neredeyse 35 yıldır motosiklet kullanıyorum ama son 10 Hema bêje 35 salin ku ez motosikletan diajom. Min hemû perwerde jî dîtine û bi awayekî akademîk ez diajom. Dema motor hebe, hem hûn jê kêşeya trafîkê rizgar dibin, hem jî kêfa wê cuda yan nevek tiştên dine. onun verdiği keyif hiçbir şeye benzemiyor. Yani o bambaşka bir şey. Başka bir duygu. Evîna du tekeran tiştekî cuda ye, hestekî ku nayê behs kirin. Dema ku tu ser dikeve weke ku meriv bifre. Meriv xwe azad hez dike. Bastınız mı sanki uçuyorsunuz. Dehemîn fuara motosikletan bi koordinasyona Wezareta Darayî tê darxistin û ji 12 welatan jî şandên kiryar li Stenbolê ne. Tê payîn ku nêzîkî 205,000 kes seradana fuarê bike. Li wê fuarê ku wê bo 4 rojan vekirîbe, motosikleta herî biha jî bi 38,000 euro tê firotin. Li Stenbolê hema bêje her roj fuarek tê darxistin. Salane bi sedan fuar li vî bajarî bi rêva diçin. Lê di nava wan de ya ku herî zêde xelk seredanê dike jî ya motosikletan e. Ji ber ku li gorî ajokarên vê amûrê lûtkeya herî bilind ya azadî ajotina du tekeran e. Rawîn Stêrk, Rûdaw, Stenbol.